سێ لەشکرên ئەمریکایی tên کوشتن û bi dehan birîndar dibin. Wezareta Berevaniyeya Amerîkayê ragihand ku roja yekşemê dronekê barageheka wan a li Bakur Rojhilatê Urdunê bombebaran kir. Di encamê de sê leşker hatin kuştin û 25 jî birîndar bûn. Gelo êrîş li Urdun an li Sûriyayê ye. Hikûmeta Urdunê ragihand ku ev êrîş li barageha El Tenefê pêk hatiye. Bi gotineka din li hundirê axa Sûriya û li ser sînorê Urdunê ye. Lêbelê Centcomê eşkere kir ku ev barageha Burj 22 ye û ew di hundirê Urdunê lê li ser sînorê Sûriyayê ye. Erka wê jî pêşkêşkirina şêwermendiyê bo artêşa Omanê ye. İran li dû êrîşê ye û dê were cezakirin. Serokê Amerîkayê Joe Biden rasterast İran towanbar kir û got ku êrîşa li dij hêzên me bi destê milîsên tundrew ên Îranê pêk hatiye û vê gavê li hundirê Sûriya û Iraqê çalakin. Her wekî hişyarî da ku dê bersiveka tund bidin. Tora CNN a Amerîkayî eşkere dike ku Hizbullah li dû êrîşê ye. Lewra sê endamên Kongresa Amerîkayî daxwaza bersiva bilez a li dij Îranê kir. Ji çaxa ku şerê Xezayê dest pê kiriye, ev êrîşa herî dijwar a li dij hêzên Amerîkayî ye. Nexwasim ku ji hingî ve baragehên wê li Sûriya û Iraqê rastî 105 êrîşan hatine.